Jibo Serokomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan hilbijartinên roja yekşemê tenê bijartina kesên ku ew ê rê bikin anko bermayiya kom bikin nîne. Ev hilbijartinana di derbarê siberoja neteveya hebûna Tirkiyeyê jî. Hêza Serokê Tirk Erdoğan piştî 17 salên hêzdariyê di xeteriyekî de ye. Bo vê jî kempenyek gelek xurt dimeşîne û dibêje ku pêwîst e ku ew Türkiye ji gef û dijminên hindir û biyanî biparêze û sozên êrişkirina dî jî çekdarên Kurd yên li Sûriyê û Iraqê de digel dî jî yên ku hindirê Tirkiyeyê jî. Serokomar Erdoğan rojê çend mîtingên hilbijartinê pêk tîne û bi gelemperî ve beşdarvanan re stranek evînê dibêje ku ev strana bûye mîna Mihrawî. 31 Mart'ta sizlerden AK Parti'ye. Ez ji wê sîwekê Adarê da li bajaran bu AKP piştîvaniyek xor dixwazim. Ev hilbijartinanan tenê ne hilbijartinên şahredariyê ne, hilbijartinên hebûnê ne jî. Erdoğan di 11 hilbijartinên û 3 referandumên borî da bi ser ketiye. Lê vê carî ku rewşa aborî jî gelek xirab e, ev hilbijartina bo wî piştrast-kirina desthilatdariya wî ye. Analîst dibêjin ku armanca gotara Erdoğan ya şerker, hilbijêra ji rêjeya bilindiya enflasyonê ji pir buhabûna xwarinê û rêjeya bilindiya bêkariyê durxistine. The ruling coalition and President Erdogan himself آلی اتحاکی او سروکمار اردوغان بخواه هلبجاردن کریه وکی هلبجاردن گشتی او رفراندوم هک. هولدان وان ریسک سیاسی جه هلبجاردن شارداریا گرینگتر و پرتر نشان داده. Ev hilbijartin bo şaredarên sî bajarên mezin, 51 bajar, 922 bajarok û her wiha meclisên van bajarana û bi hizaran mixtarên gund û taxan pêk were. Partiya Erdoğan AKP sala borî bo hilbijartinên giştî bi Partiya Serekeya Neteveperver MHP re îtifakek pêk anî bû. An niha jî bo hilbijartinên heremî vê îtifaqa xwe didomîne. Partiya Serekeya Opozisyonê CHP jî bi Partiya Baş Anko İYİ Parti re ittifakek çêkiriye. If AKP loses هکه AKP لی استانبول و آنکارا و هندک باجرین دنوندا بکه دبک و اف د سیاست ترکیه ده به نشانات یک چوین AKP با ویجی اردوغان با آرمانجا پیشگرتنا و گلک پرد خبته. Dibe ku pêşbaziya li İstanbulê zortir bibe. Ji ber ku Serokomar Erdoğan li hemberî berbijêrê opozisyonê Ekrem İmamoğlu Serokwezîrê Berê Binali Yıldırım wekî berbijêr nîşan daye. Ulaşım projeleriyle alakalı İstanbul'un trafik... Binali Yıldırım dikare pirsgirêkên trafîkê li İstanbulê bi projeyan çareser bike. Ew rêbereke wezîrtî kiriye û ser û binê İstanbulê gelekî baş zane. Bêzna Xwedê ew ê ji bo İstanbulê gelek tiştan bike. Li gor planîna lêkolîna dibe ku li Ankarayê berbijêrê opozisyonê Mansur Yavaş bi ser keve. Evê bo Erdoğan bibe darbeyek mezin ji ber ku 25 sale Ankara ji aliyê AKP û hevalbendê wî ve tê rêvebirkirin. Her ku pêşbaziya li Ankarayê germtir dibe karbidestên AKP Mansur Yavaş bi hîlekirinê û qaçaxçîtiya bacê suçdar kirin. û Erdoğan jî got ku heke Yavaş bi ser keve dibe ku ew wî ji şaredartiyê bixînin. Yavaş hemû îddayan red kir û wekî reşkirina kampanya xwe bi nav kir. Devletin Di her astekî de hemberî min suçdariyan dikin. Ew dixwazin min rûrej bikin. Ji ber ku dijî wê nikarin serkevin. Dijberê Yavaş Vezîrê Berê Jîngeh û Bajarvaniyê Mehmet Özhasekî ihtimala serkeftina opozisyonê ya li Ankarayê red dike. gerçeklik şu. اتفاقا کو ما آوا کریه خودیه پشتوانیه 53 جسدیه. از به سالان شاردار بوم. از وزیر جنگه و باجاروانیه بوم. باوریا گلمپری اوه کو از وی کاری زانیم. Bi milyonan dengên Kurdan bo encamên hilbijartinan di helwestek gelek girîng daye.
Partiya Demokratîk gelan HDP bi gelen perî li bajarên Kurdan berbijer nîşandaye lê li bajarên Rojavaya Türkiye nîşan nedaye. Li bajarên Tirkiye piştvaniyê dide berbijerên opozisyonê ku desthilatdariya Erdogan lawaz bike. Maalesef adaletsiz bir... مخابن کمپینیەک نەوە کەوتی مەشاندن لێ هەرچی ببەژین ئەم خەباتن خوا بەهێز دەدۆمینین. دێداوی ئادارێدا ئەوەی کەسن بۆ ئاشتی پاراستنی و ئەولەهی بەسەرکەون. Li Türkiye piraniya medyayê dibin kontrola Erdoğan'daye. Bo vê jî medya ji bo pişvaniya partiya wî dixebite. Wekî hilbijartinên herî dawî civînên Erdoğan zindî tên weşandin lê çi civînên partiyên opozisyonê nayê weşandin.